Pêş hilbijartina Parlimana Tirkiyê ku biryar e yekê Mijdarê yanî Yekşembiya têt bi rê ve biçe, ev welate bi rewşek aloz derbas dibe û hikûmeta hewl dide li rêka dezgehên ragihandinê parêzgehên başûrê rojhilata Tirkiyê ku para gelek ji akinciyê wan Kurd in bi navçeya aloz bide nasandin da ku tirs di nav dilê xelkê çêbike û tevlî hilbijartinan nebin. Nihevê gavê hikûmeta Enqerê êrişeke serbazî li dijî DAIŞ li nav axa xwe û herwisa êriş li ser şervanên YPG'ê di nav axa Rojavayê Kurdistanê zêdetir kiriye û guneha hemû bûyer û aloziyên li parêzgehên Kurdî êxistiye ser milê Partiya Demokratîka Gelan, hdp, û xwedê Selahedîn Demîrtaş. Hevdem medyayên ser bi hikûmet hewl didin bo raya giştî zelal bikin ku encama hilbijartina li navçeyên Kurdî metirsîdar e û herwereng encamdana operasyonek serbazî li ser bajarê Amed wê yekê dide xuyakirin. Di wê êrişê de heft çekdarên DAIŞ hatin kuştin û danzdeh jî hatin girtin û herwisa du serbazê Tirk hatin kuştin û pênc jî birîndar bûn. Hejmara ewên di êrişa hêzên ewlehiyê li bajarê Qûniyê bi tohmeta endambûn li rêxistina DAIŞ hatin girtin bo 32 kesa zêde bûye ku du ji wan jin in. Ev di demekê de ye. Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiyê hewl dide ew netewperestên bibe aliyê xwe ku di hilbijartinên berê dengê xwe dabûn hizbên hevrêk. Bi gotina Erdogan, Partiya Demokratîka Gelan, HDP, girêdayî bi pkk û YPG'ê ye û ger desthilatên zêdetir hebe ew gef li ser asayîş û berjewendiyên netewa Tirk çêdike. Ji aliyê din ve Hizba Demokrat Mesîhî ku mezintirîn kutle li Parlimana Ewropayê ye dibêje, axiftin li ser encamdana hilbijartinên paqij û xawîn li Tirkiyê tiştek bêwate ye ji ber ku ragihandinên azad li Tirkiyê hatine tepeserkirin. Şikandina bendawa 10% ji aliyê HDP'ê û bi dest înana 80 kursî li Parlimana Tirkiyê di xola berê ya hilbijartinan de bi nêrîna gelek ji berpirsên HDP'ê Hizba AKP'ê wê yekê napejirîne û paş ragihandina encama hilbijartinan kar bo wê dike HDP careke dî wan dengan bi dest neîne, ev jî bi alozkirina rewşa Tirkiyê bi taybet navçeyên Kurdî û destpêkirina êriş li ser bingehên PKK'ê. Lê belê berpirsên HDP'ê dibêjin bi hêviyek mezin tevlî hilbijartinan dibin û xêncî bûyerên wê dawiyê HDP dikare dengên zêdetir bi dest bîne. Her li ser wê mijarê Fîgen Yuksekdag hevserokê HDP'ê dibêje, Wê carê ne tenê bi 80 kursiya, belku bi 100 kursiyan yê biçine parlemanê. Süreçlerde görüşme, müzakere süreçlerinde kapımız sonuna kadar.